Helbestek ji bêdengiya şevê xwendina we Rizgar Elegez. Ez dêlegur im. Ez dêlegur im, di şevên hîva bin ewr de digerim, ji dewranekî diçimeke din, Di şevên baran de erê tenê baran direşîne ser pişta min, teletel diçime ber serê şivanên xewar. Ji guleyên xayîn dehfkên dîrokê ewle nabim. Wexta teng da xwe dispêrime hafa çiyayên xwe, ew gelî û dol, ew çel û kef, mesîl û şewl, kendal û nirde, kaş û beyar, ew devî û dirikên di cama hîva tas re diçin, perdeya şevê diwejime ser xwe, kirasê min e şev. Ez dîlegur im, pişta xwe nadime sozên cemaetê, pesnên şivanên ji komeleya şehristaniya desthilatdar, dijminê min in nêçîrvanên qetilkar. Peraneyê re nagerim, cewrkên xwe nadime cem yê xirîkî mêtinkar, tenê xwe dispêrime rabirdûya maka xwe ya ku sewta xwe li ser perdeya şev nîvê şevê li zengan nîkar dikir, ji dilê nepen re dizûriya. Wexta ku hêwirze radibe, wexta ku seyên ji koledaran re sadiq ser şevê de dikirin hûrminî, xwe li ew zûriniya berz digirim, li ew lûtkeyên ku di pêşa esmanê şevê re diçin. Xwe berdidime binê gêlî, ew şiverêyên li bin deviyan dikevin, hîtan li dû xwe tot dikim. Dizanim ew rê min dibe digihîne ku, bi çavên xwe şevê derdixim, pencên min rê dipîvin. Ez dêlegur im, xwe navêjime nava cenga mirovan, dizanim ewana xwediyê bext û lehengî nînin. Ruhê wan da hîle havên bûye, bêbextî ye serweriya wan. Li şevên rût digerim, wisa wekî ku hê dîrok lê nîne. Di hevsengiya xwezayê de dibim xwe, xwe ji xwe dizêm. Ez dêlegurek im, heta erd û asîman negihîje hev, serwera şevê her ez im.